Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro 23 yê Tîrmehê 2025 çarşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Iraq li dijî dagirkeriya Tirkiyê xwedî qartên bihêz e. Şîrovekarên siyasî yên Iraqê di derbarê armanca hebûna hêzên Tirk a li nava xaka Iraqê de ji ajansan re axivîn. Hekîm Abdulkerîm bal kişand ser pêvajoya çekdanîna Tevgera Azadiyê û got, Ew hincetên ku dewleta Tirk ji bo hebûna hêzên xwe li Başûr û Iraqê nîşan dide îro betal bûne. Erkê dewleta Iraqê ye ku artêşa Tirk derxe û serweriya xaka xwe biparêze. Heta niha jî Erdogan bi şêwazên cuda îşaret bi xeyalên xwe yên dagirkirina xaka Iraqê dike. Şîrovekarê siyasî Ebas Cibûrî jî li ser mijarê wiha got, Mixabin li Iraqê îradeyek siyasî ya bihêz nîne ku li dijî artêşa Tirk li nava xaka Iraqê derkeve. Cibûrî îşaret bi kartên zextan ên di destê Iraqê de jî kir û got, Salê salane bi bihayê 20 milyar dolar bazirganî di navbera Iraq û Tirkiyê de tê kirin. Ev yek dikare wek kartek bihêz ji bo rûbirûbûna Tirkiyê bê bikaranîn. Tirkiye bi kûrahiya 150 kîlometreyan sinorê Iraqê derbas kiriye û gelek baregehên leşkerî ava kirine. Di demekê ku pkk çek ber çek bêdeng kirine de lê hebûna artêşa Tirk hîna dewam dike. Pêwîst e rewşa li deverên sînor vegere rewşa xwe ya asayî. Xelkê Helebçeyê hişyarî da desthilatariyê, rewş li ber teqînê ye. Mamoste û karmendên Helebçeyî li ber Parka Baxê Giştî ya bajêr daxuyanî da û bal kişandin ser rewşa xirab ya jiyanê. Li ser navê girse Bexter Mihemed daxuyanî xwend û got, Hêrsa gel li dijî zordariya rejîmê û bêxemiya opozisyonê li ber teqînê ye. Em pêwîst dibînin ku vê hişyariyê rakînin û bibêjin, Divê desthilatariya herêmê dengê xwe bihêz bike. Her du malbatên desthilatar qanûn, destûrname û mafên mirovan binpê dikin û xaka herêma Başûr parve kirine. Bexter Muhammed destnîşan kir ku desthilatariya Iraqê û desthilatariya Hewlêrê dikarin mûçeyan bidin, lê nadin û dibine sedema alozî, wêranî û xizaniyê. Desthilatdariyên Bexda û Hewlêrê nikarin xaka Iraqê biparêzin, aramî û aştiya hundir pêk bînin. Bajar bûne baregehên leşkerî yên dagirkeran. Em wan hişyar dikin û li xwe vegerin. Em berpirsiyariya tu çalakiyên protestoyî nagrin ser xwe. Bexter Muhammed herî dawî got, Em bang li her du partiyên desthilatdarê dikin ku rewşa xwe di bin çavan re derbas bikin. Divê Kabîneya Rizgariya Neteweyî ava bikin. Divê ev kabîne rê li ber sîstemeke guncav veke û rewşa aborî ya herêmê baş bike. Şehîdên meha Hezîranê û Tîrmehê li Şengalê hatin bîranîn. Merasîma bîranînê ji bo şehîdên meha Hezîran û Tîrmehê bi pêşengiya Meclîsa Xweseriya Demokratîk a Şengalê û Saziya Malbatên Şehîdan hate pêkanîn. Merasîm li goristana Şehîd Dilgeş û Şehîd Berxwedan ya li ser Çiyayê Şengalê hat pêkanîn. Di heman merasîmê de Şehîd Bahoz Zerdeşt ku di heştê Adara 2024 an de di êrişa namerdana ya dewleta Tirk de li Herêmên Parastina Medya şehîd bû jî hate bibîranîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê Fermandariya YBŞ û YJŞ'ê Axîn Întîqam axifî û got, Yên ku xwîna xwe di axa Şingalê de rijandin ji bo me sembola berxwedan û fedakariyê ne. Bi saya wan îro Êzidî dikarin li ser axa xwe azad bijîn û nasnameya xwe biparêzin. Em ê xewn û xeyalên wan bi avakirina Şengaleke azad û xweser tacîdar bikin. Piştre li ser navê Meclîsa Xweseriya Demokratîk a Şengalê Naîf Şemo axifî û got, Bi keda şehîdan civaka Êzdî xwe ji fermanê rizgar kir. Îro merheleya azadî û xweseriya Şengalê dest pê kirine. Em dibêjin azadiya Rêber Apo wê bi temamî civaka me û gelê Kurd ji ferman û talanê biparêze. Piştî axaftinan sînevîzyonek li ser jiyana şehîdan hat temaşekirin. Merasîma bîranînê bi dirûşmeyan bi dawî bû. Partiya Yekitiya Demokratîk li Şedadê civînek li dar xist. Partiya Yekitiya Demokratîk li bajarê Şedadê civînek bi beşdariya endaman endamên sazî û rêvebiriyên sivîl li dar xist. Civîn li hola meclîsê ya li Şedadê hat lidarxistin. Di civînê de rewşa siyasî û pêşketinên li ser qada Sûriyê hatin şirovekirin. Her wiha girîngiya hevgirtin û yekitiyê di navbera pêkhateyên cuda de hat destnîşankirin. Hevseroka Bîroya Rêxistinî ya Giştî ya Partiya Yekitiya Demokratîk PYD Valentin Ebdo li ser bûyerên siyasî nirxandin kirin. Ebdo bal kişand ser van xalan. Welatên Ewropî modela rêveberiya xweser û rêxistina wê bi taybetî modela komîn bi heyranî dişopînin. Bi riya van rêxistinan wê şer bi dawî bibin. Endama Komîteya Perwerdeyê ji Kantona Cizîrê Feyad El Hesanî jî ev tişt gotin, Me li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji hemû pêkhate û mezeban gelek şehîd ji bo welêt dan. Em banga jiyana hevbeş û biratiyê di navbera gelan de dikin. Di dawiya civînê de şêniyên ji bo avakirina Sûriyeya demokratîk û ne navendî bal kişandin ser hevgirtina di navbera hemû pêkhateyan de. Rojnamevan û çalakvan li Qamişloyê tundî û kuştina li Swêdyayê şermezar kir. Bi dehan rojnamevan û çalakvanên li Qamişloyê li ber avahiya Ofîsa Neteweyên Yekbûyî ya li taxa Siyahî xwepêşandanek li dar xist. Di xwepêşandanê de piştgirî ji bo xelkê Durzî hate dayîn û tundî û kuştinên li bajarê Swêdyayê hatin şermezarkirin. Beşdaran di pakartên xwe de tund û tijî şermezar kir û daxwaza yekitiya neteweyî bilind kir. Parêzer Cîwan Muhammed jî gelê Swêdyayê re axifî û got, Em bi deng û pênûsa xwe bi jiyan û cîwanên xwe biwere ne. Ev helwesta ne ya daw ev helwesta ne ya dawî ye. Lê belê destpêka tevgera berxwe destpêka tevgerên berdewam e. Em ê dengê xwe li hemberî bêdengiya şermîn a navneteweyî ya li hemberî xwîna Sûriyeyê bilind bikin. Li Swêdyayê agirbest hat binpêkirin. Desthilatdariya demkî ya Sûriyê ruxmê agirbestê êrişî bajarê Şehba yê Swêdyayê kir. Ajansa Nûçeyan a Hawarê ragihand ku çekdarên desthilatdariya demkî ya Şamê êrişî gundên Swêdyayê kirin û 30 gund hatin valakirin. Çekdarên girêdayî desthilatdariya Şamê gund bombe kirin piştre şewitandin. Heman ajansê destnîşan kir ku 500 bedewî ji doh ji be ji herêma Swêdyayê hatin tahliyekirin. Amerîka wê navbeynkariya Îsraîl û Sûriyê bike. Rayedarekî Amerîkî derbarê aloziya di navbera Îsraîl û Sûriyê de daxuyanî da da Axisosê. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Rayedarên Îsraîl û Sûriyê wê 24 ê Tîrmehê werin cem hev û li ser bûyerên dawî biaxivin. Heman rayedarî got ku nûnerê taybet yê Amerîka Tom Barrack wê serokatiya vê civînê bike. Belavkirina mazota çandiniyê li Reqayê didome. Ofîsa Çandiniyê ya Daîreya Sotemeniyê ya Kantona Reqayê ji 16 Hezîranê ve beşa yekem a mazota çandiniyê li cotkaran belav dike. Li gorî biryara Desteya Çandinî û Avdanê ya Rêveberiya Xweser, Mazot bi bihayê 1350 lîreyan tê belavkirin. Di çarçoveya piştgiriya demsalê de ji bo her donimek erd ku pembû lê hatiye çandin. û bi ava bîran tê avdan 20 lître mazot. Ji bo ya ku bi ava kanalên ser erd tê avdan 12 lître mazot tê dayîn. Her wiha her donimek erd ku sebze lê hatiye çandin jî 10 lître mazot tê dayîn. Beşa duyem jî dê di demeke nêzik de piştî temamkirina beşa yekem were belavkirin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.